Yani navê gund? Beg Mezlû ye. Beg Mezlû. Ji di cizayê. Beg beg e. Lê ji navkî din e. Ne ne beg bi tirkî beg mez yanî dibsê dimsê. Rehmetiye Şemsedînê Dirbas hebû, marûf bil qaim şa rehma Xwedê lê be, me'limê me tev dabû, ewî kesaya xortekî kurd bû, îro daxist îxtîra'en wî çêkiribû, ew xwe ew şexsaya muxtera bû. Cerkêm ji xwe re dî gewrek, çavê wê reşî belek. Em çûn Tûrilyatê, em çûn Qirrê, em çûn Têşanê, em çûn Bêriyê. Me bilxurê xwe dikeland, me karê xwe giş dikir. Dem baş temaşevanên me ezîz, dema we xweş bê, hûn ku derê bin. Em tenduristîk baş bi we dixwazin. Vê carê jî ax welat berê xwe daye gundê Bek Mezlûm. Ev gund dikeve navçeya Amûdê. Lê temaşevanên me tişkî ji we re bêjim, rastî jî her car dibêjin Ewropa, navbera welatekî welatekî dibêje cadake. Yani dema gavekê davên dibêje ev welatekî ya jî ev welatekî din. Lê na tişkî ji we re bêjim. Ev ciyê nam lê disekîne. Li ser destê min rastê ev girêdayî derbêsî ye. Û ser destê min çepê jî ev girêdayî Amûdê. Yani rastî jî tişkî balkêş e. Temaşevanên me ev gund bi rastî jî gelekî naskirî. Di milekî xwe de em bêjin di milê rewşenbîrîtî de milekî xwe jî çandinî de. Ji ber wê me meraq kir em derbasî gundê Bek Mezlûm bibin. Me got em ji nîz de nas bikin. Em derbasî nav gel bibin. Ka min ew jî behsa gundê xwe bikin. Ka em bêjin kê gund ava kirî ya ji kijan eşîrê ne? Min ew behsê bikin em ê jî bin şahidê gotina wan. Bi me re bin em bi hev re derbasî gund bin. Kerem kin. Temaşevanê me ezîz niha jî em li gundê Bek Mezlûm in. Çiqas me xwest em dîroka gund jî nas bikin, navê gund ji katî, kê gund ava kirî, ji kijan eşîrê ne. Çiqas em ê ji we bipirsin Mamoste Wehîd em kêfxweş in îro em li ba we ne. Me xwest gundê we jî wek gundê Rojavayê Kurdistanê em bernamekê ser çê bikin. Tiştê wî zanin, tiştê bavpîrê we ji we re gotine, wî jî niha ji me re bêjin û em û temaşevana jî bibin şahidê gotina we. Belê, ser çava hûn hatine, ser çava hûn hatine. Gund gotina Begmez bi tirkî ye. Mana wê Edibis e. Eyşa navê gund Begmezlû ye. Begmezlû. Ji di cizayê. Beg beg e. Lê ji navkî din e. Ne ne beg bi tirkî begmez yanî dibs e, dims e. Dimsa tirî. Dimsim, dimsa xwarinê. E. A tirî lê lê bes dims. A dims, a a. Ekîd ev berê ji xeyrî çayê Omeriya ji xeyrî a tirî tune bû dimsa tirî. E. Îja navê manyayê dims e. Îja wan dewletê wê çaxê eribandin kirin navî çi e dibis. E. Yanî wek tê mana um dibis tê ha. Beg mezlû. E. Ev manya wî. Kalkê min Hecî Emîn ava kir, Hecî Emînê Seydo. Kalkê kalkê min yanî kalkê bavê min e. Navî wî Hecî Emînê Seydo bû. Berê li Rihîkê bû. Ev du gunda xerbî me ye. Wê çaxê gund tune bûn. Gund tune bûn. Wê çaxê pez xwedî dikirin li Rihîkê û heya hatin Begmezûr jî pez Ama erdê wan bû li vir bû, cihê wan bû yanî. E. Berê gundê me Rihîkê bû. Bes gund wê çaxê li li vê de nehatibûn avakirin. Di wê demê de av li vir hebû bîrek mesela bêjin tişkî xurbe tiştî hebû. Li Rihîkê çem hebû, çem hebû, avayê pir bû, kanî hebûn. Ji bo wilo lê xwediyê pez lê xwe tim li avê digeriya, li cihê avê digeriya, cihê av nêzîk ba. Kalkê min dosekî wî hat, Hecî Emîn hat cem wî Rihîkê qawin anî û qawin anî eciban wî dostê wî Di eyamê ê Osmaniya wan de bû. Dewlet eciban gotê hediye bidim hinekî ribek min tê têxe rihî kalkê min kiştik hediye dayê. Îja hat ev gundê hanê ava kir û da wî dostê xwe. E. Hat vir ava kir sala 29 sihî temam bû. Sala 29 sihî. Gund ava bû wê çaxê. Bi tenexa kalkî te hat? Bi tenexa bû lê birê wî mamê wî kes bê hebû? Ez meriv merivê wî eşîr Badînî û ji xeyrî Badîna jî gund eşîra me ji xwe Badîna yê. Bes Hecê min Emîn yanî bi navê wî tê hesê ji ber ew mezinê mezinê qewmê xwe wê wê demê bû. Di 29 sihî de Bavê min digot jimara gund dora çel malî hebû, çel malî li gund hebû. Bes ne ne merdê me tenê hebûn wekî din jî hebû. Anka harak harak li Amûdê heye jêr dibê hara Bekmezdiya. Her li Amûdê bipirse bê ka hara Bekmezdiya harakê Ew xelkê ê ji vî gundî ê ê ne melak wan bûn ê çîk hêdî hêdî xwe li bele dagirtin ji bo kar ji bo şixul herak navê wî li Amûdê çêbû jêr bê herak bû zî ew xelkê wî ji vî gundî ne. Û ja te dî wext wek hemû wele hemû gunda yanî kî ji te dî wextê kar li bele da çêdibû ehlê gunda hêdî hêdî wek dibê hicra ji gunda diçûn bajara. Na mamoste gundê we hemî mirovê hev ne? Lê em bêjin eşîrê din jî hene. Welleh gundê me ê Melak em mervê hev in. Mala Seydo ne yanî mala Seydo gund ava kirine. Kalkê me Hecî Emîn ava kiriye. Bes wek anka di mal anka va heya anka mane kirîbê me ne ji bav û kalika di me re ne jêr dibêjin mala Seyrê. Mala Seyrê kirî am wan kirîbê hev in bes ew jî wek gundiyê me ne. Ew ji ku derê hatine? Bi Xwedê ez dizanim ji bav ji bav ew dibin ji ew xwe dikin ji mala mer'ê bes vê dayê wan û hevdû çûn cem hev û derketin mervê hev û ev çûn cem wan ew hatin cem wan pîrek dan hev. Ji hevdu zewicîn. Ji hevdu zewicîn. Mala me re gelek gundê wan hene. Gelek gundê wan hene. Li herêma Aliyan. Nav Aliyan. Belkî heft heşt gundê wan hene. Zêde jî gelek gund e. Em bêjin yarî Çêlaxa jî û Girgêlekê jî ji xwe re herê rast e. Belê. Di gunda niha çend mal ne? Ana ka ji xwe heft mala mayî. Û gelek ji xwe piştî piştî ev Piştî 2011 gelek jê çûnê ê derketin ji derve û gelek ji xwe malê me li ê dîsik gundê ê kêm ji piştî 2011 ê ku derketin ji derve gundê me yê. Bes malê me gelek li Amûdê hene. Mamoste em behsanekî oda mêvana bikin. Berê oda mêvan hebû? Eh, oda mêvana hebû. A kê bû? A ê ku ez giyam ser A ez giyam ser a kalkê me Mehmûdê Hecî Emînê Seydo bû. Oda mêvana ji xwe zarok nedihatênê, zarok nedihatênê, êvarî şevhêrka wan tim li wir bû. E. Û cihê mêvan û xwarinê jî li odê bû. Mêvan ji xwe dihatin, dihatin cem wî yê yanî. Di gunda dibistan, medrese kengê çêbû? Di 1974 a çêbû. 74, 75. Gundiya ava kir, lê kê ava kir? Gundiya ava kir bi kelpîça. Çûn erênî ji terbiya a siça stendin, got hûn ji xwe re ava bikin. Rabû kelpîça ava kirin, beş meş kirîn û wan jî tawle dan wan ji bo. Ji ber ku em bêjin gundê we gelek rewşenbîr tê de hene. Gelek xwendevan xwendin, çûn û zengehê jî qedandine, zû de dest bi xwendinê jî kirin yanê. Erê. Yanî me guh dida bavê me wan guh didan xwendinê bi rastî. Ji ber xwendin tiştekî din jî tê de yê ser hebûnê jî tê de yê. Wextê malbata me ji ewil dê hebûn cem wan heye. Em ji ewil dê me bi kalkê me kalkê bavê min Hecî Emîn ê ku gund ava kir ji xwe xwedî pez bû bi nav û deng bû yanî pezî pir bû. Piştî wê hat ev gundaya ava kir. Piştî wê me wextê gund ava kir me bi melakê gund yanî di zîraetê jî dest pê kir. Ji te got ji ber rewşenbîr lê pir in û xwediyê xwende lê pir in ê ji ber wilo wextê melûm wextê hebûn jî hebe wê xelk herin xwendinê ji û herin dîbistana ji wext bes wextê got Tune bin te dît ey zarokê wan biçûkanî alî ehlê xwe dikin. Ji ber wilo yanî xwendin bavê me wan guh didan xwendinê wan pir in dektor jî hene û dektora jî hene di gundê û û ê lîsans pir in û wekî din jî kêm in. Ez pirsekê dawî ji te bikim. Kerem ke. Naskirina te û Reşîd Hemo tu ji me re bi kurtayî bêje be. Rastkirina min û Reşîd Hemo ez û lawî ji xwe em hevalê pêşverû bûn û Reşîd Hemo mekteba siyasî a pêşverû bû û îşa ê min min kulya min li Camia Helebê kulya ulûm dixwend ulûm tebîîyê min dixwend jêr dibên biyolojiya û layê Reşîd jî hendesa a mimarî dixwend. Em hevalê hev bûn, em erifî ser vê malbatê. Malbatek zaneyê, rewşenbîrên. Reşîd Hemo ez karim bêjim nav Kurdê Sûrî de ê herî hinka siyasî wek erebî dibêjin tê de nîşandar bû Reşîd Hemo ê ê yekemîn bû. Gelek keda wî her hezar rehme li gora wî bê. Yanî Reşîd Hemo gelek bername min li herêma Efrînê çêdikir. Digot ji gundekî bi meş diçû gundekî tenê ji bo zarokê wan bixwînin. Xwandin didan. Digotin bila bixwînin zarok. Bû mielimê gelek medresa mielimtî jî kir û ji xwe wî wî wê çaxa berî Berî çêkirina partî li Sûrî di 57 de, wê çaxê endamê ê yek ji yek ji endamê Hizba Şûî Sûrî li Efrînê bû, Idwê lijna endamê lijna mentiqî bû. Ez werim ba ew ji bo behsa çandinê jî bikim saet xweş mamoste. Spas bo te. Ez werim ba te jî behsa çandinê bikim. Mehmûdê Delal. Ji xwe gundê me gelekî bi ziraetê, bi çandinê tê naskirin. Ne? Rast. Te bi xwe çi çandî? Xwedê em ziraeta me a esasî hey genim e. Erê. Û me patat jî datanî û pîvaz jî em anika datînin di vê wextê de. Bes berê me seyfî me pembo datanî. Ana. Anika em patat û pîvaza datînin. Erê. Niha gundê we ji ber ku beşekî xwe yê xwendinê de naskiriye, beşa diyê jî dibe çandiniyê de. Gelekî naskirî yanî. Çandiniyê de em gelkî ji çandiniyê re em tê wilo yanî zane bûne çandiniyê de. Niha min jî di gunda çend bîrê avê hene? Wallah di gund de dora deh bîra hene. Deh bîr. Gine zêdetir be. Yanî av têra erda dike? A av pir e. Haliyen av pir e bes tu dî sal bi sal mensûb kêm dibe em weslena dadixin bîra. Hûn genim diçînin? Ka bêje. Em genim diçînin, em ceh diçînin, em nîska diçînin, em noka diçînin. Ema ziraetê gişî em diçînin. Ew em bêjin çandiniya patata. We dest pê kir vir kir? Xwedê çandiniya patata yekî Helebî hat vir dest pê kir û dostaniya me wî çêbû. Xwedê me evaya ji ber wî Em ji wî elimîn çandiniya patata. Baş e. Mala te ava be. Gelek spas saeta xweş. Gelek spas. Dema sivanê me. Em li gundê Bek Mezlon in. Me behsa dayika dikir, got wela dayikekê gelekî xweşik û şîrîn û delal heye û gelekî ştexelê wê jî xweş in e, lê ema ne li vir e. Me got ku dayik çû got çûye Amûdê. Me got em ê li bendê bisekinin. Lê niha em derbasî cem wan dibin jî vê care jî ne tenê dayikekê du dayik rûniştine. Em ê jî sohbetê xweş bi wan re bikin. Ji xwe navê wan yek Zirge ye yek Tirkî ye. Ka em ê derbas cem wan bin di bin daran rûniştine. Darê zeytûnê jî vir hene. Heh. A ji xwe niha dema zeytûna ne. Ji xwe ê zeytûna wan hebin. Her kes niha wexta zeytûna mehserê zeytûna ne. Ha em di bin dara re werin cewa. Min çawa ne baş ne? Merhaba yadê. Merhaba. Tu baş e? Baş e. Merhaba yadê. Kîjan ji we zirge ye, kîjan a Tirkî ye? Ez zirga ve Tirkiye. He. Tu keça gund î? Xwedî ez keça Amûdê bûm hatim li gund Mêrgî. Keça Amûdê. Çiqa xweş dibêjî. Keça ku? Ha Amûdê. Amûdê. Amûdê bi çi tê naskirin? Amûdê bi çi ne tê naskirin? Kurmanc in Erê. û berê de em zarok bûn em çûn wê dekê. Mala bavê te li Amûdê bû. Û em tê mezin bûn û em îca me mêr kir, bavê zaroka min kir ez hatim gund. Ana gotin me pirsa te kir ku çûye Amûdê. Erê ez jî çûm Amûdê wey erê. Keça Amûdê û her Min li vir mêr her çiqas diçe Amûdê? Xwedê her di mehkê di dua der mala zarokê xwe min li Zarokê te li wir ne? Zarokê min li wir in jî û li Qamişlo ne. Çend zarok te li wir ne? Xulamê te bi di lawkê min li Amûdê ne di dil Qamişlo. Xwedê bêrê ça zarokê te giştî çend in? Ev du li wir du li wir û li vir? Şeş zarok in. Şeş. Ev lawik û keçik? Keçik jî şeş in û lawik şeş. Xwedê bêrê. Xwedê ji te re. Kî ma te niha li vir? Ana li vê dekê di lawkê min li cem min. He. He. Wî ca derin beled şixulê wan li virê. Erê. Wî ca derin wê varî tên cem min. He. Erê Baş e. wan. Ana tu çûbû Amûdê. Tu îro çû lê duh çûbû? Na îro sê çar roj çûbû. Oo sê çar roj li vir e. Erê bavê. Wala me got em narin ji gund heya yadê tê. Wey tu sax bî. Sax bî. Xwedê emrê we dirêj Sax bî. bikê. Xwedê we Ha çekê te ji kurmancî te li xwe kirî. Erê çekê me yê kurmancî ne. Ez tim çekê kurmancî li Ne. xwe dikim. Ee, çekê kurmancî. Ma ev naslama me ye ne. Merov cil û bergê xwe tê naskirin. Erê wê em kurmanc in. Ne. Ewa. Bijî ji te re. Ha ya de ez werim ba te jî. Ka ez têkevim navbera we de dikanim. Heh navbera we de. Ah. Ciyê we xweş e. Ya de Tirkî ye. Çima nav te kirin Tirkî ye? Ev ji navê Tirkî hatiye. Bavê min cem min kir ez kuza. Tu keça gund î? Na. Za Torliyasê. Ha Torliyasê. Tu li vir zewicî ye. Tu çend sal e te li gund e? Li gund li vir? He? Xwedê hema belkî 50 çê. 50 sal. Emrê min giz li vir çû. Çend zarokî te hene? De. De. Xwedê bêlê ya Rabbi. Xwedê bêlê. Yadê ka yadê. Ka ji me rindikî biştexele behsa gund bike berê we çi dikir? Ê wele me bilxur dikelan, me pûş danî, me bilxur dibir dihêra li êş û em wehî dibû. Mêvanê berê mîkut hebûn, pê dikutan û ca me dihêra, me dan ewaya me mîkut dan ji xwe çê dikir ji bo me yira û kar pir bû. Dema we dikutan em bêjin mîkut Mîkut me digot wallah me tiştek nedigot hema me danê xwe kuta. Na min nizanîbû. Ê berê wilo dikirin ya û ma em nê berê nê. Herê min çar sal medrese jî xwendî. Ê bi Xwedê dê lawkê me got Ji me re gotin 90 sal emrê te. Na 73 sal. Ha. 73 sal. Ha me du şaş gotin wana. Kê got? Ji min re wilo gotin. Na wele 73 sal ba. 73 sal. İnşallah temenekî dirêj bê. Ca tu sax bê û ca me kar barê xwe dikir û ê anha lewlo ya em çûn bêriyê em çûn em çûn Torelyasê em çûn Qirrê em çûn Têşanê em çûn bêriyê me bilxurê xwe dikeland me karê xwe giş dikir ê anha wehîdî gelekî îcarê hema dibê tezîlatê hindir e. Ê me bi hezdar kar dikir erê wele. Xanî ji we ava dikir bi herî ne? Xanî bi herî hevayî. Giş bi Kê ava kir? Bavê wan û me me ji xwe re wista anî û me ava. Te dî gelek jê de dibînin dibêje wela me bi destê xwe ava kirî. Na welleh me emal anî. Bavê zarok ava. Û beste yek min û bavê zaroka me diseya. Erê. Yê em ne ana ne ma karin bistegînî karman îca me ev bineyet lê kir. Ana xweş bûye? Gelekî xweşê bes îca berê xweştir bû. Berê xweş bû. Berê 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 mirtahî bû. Yanî zarokê me li dora me bûn ana xelkê çûn bi derkê dê yanî gund kestek ana lê nemayî nexweş. Berê berê gelkî xweş bû. Yadê berê civat xweş bû ne? Erê em diçûn ser tenûrê me civat digerand me nanê xwe di di avê da dikir û me dixwar. Tenûra we hîne heye? Walla tenûr çû. Çû? Nema. Ev nane Helebê derket tenûr jî çû. Ebeden pîrekê me nih anînê medenî niya bû. Xwedê nankî ji me re lê naxin. Berê me lê xist û lê xist heva destê me giş eş bû ji kar û ji ber bû. Erê walla. Ev kê ji te re deq dida? Deq kê çêkiribû ev? Ev aya keçikek hevala min ba ket destê min. Heh. Ka ji bo temaşevan jî bînin? Heh. Ba ket destê min mat navîn destê min şil şevûtî. He. Ev ji bê. Ji karê dinyayê. Ev. Ev jî ev jî wê de wê îja ji bo xweşikbûnê ve. Ji bo Erê wa tu sax Te bî. tu çend salî zewicî? Xwedê emrê min 20 sal bû, 22 sal. Eh. Tişkî bû. Erê. Erê Te û zilamê xwe çawa ev dinas kir? Ê Xwedê xwa min mane va xwa min cîranê min e. Erê. Tiyê Ew ji xwa ber wê min li vir bû. E tiyê xwa min. Navê xwa te çi bû? Navê xwa min Behiya bû. Çû rehmetê. Rehma Xwedê lê bê. Yani destpêkê ew li vir bû? Erê destpêkê xwa min li vir bû carê ez hatim vê dekê û tiyê min zilamê min. Çavê te ketî jî xweşik bû. Baş xweşik bû baş ku dîrî jî ne çavê me ketî tu sax birebî. Erê wala. Ca camêro hat me xwest û bavê min rabû ku ji bo xwe xwe evê keçika xwe bide. Daweta te çawa bû? Daweta min welleh Nan û xwarin çêkir bi seyare hatin min kirinê û anî me. Dahol û zirne tune bû? Na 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 ê ê me da def û zirne tune bû. Dahol tune bû na wele. Hema wilo me anî. Hema wilo? Erê wele. Ha. Seyare me dû dirêj bû. Berê zaver ser xaniya disekîne şeker davêtin. Na na ê ne ê me wî wexta me ne wexta me ne wilo berê şeker davêtin. Kevir davêtin serê bûka. Ew ne baş bû. Şekir baş e, kevir ne baş e. Şekir davêtin, kevir davêtin serê bûka. Wilo adet bû. Lespê dikirin dihanîn. Erê xwamê xwamê. Ji vir birin, ji vir birin xaska mila wê li hespê kirin û wê bir. Te çawa bû? Li Meînê kir. Ez darû bû. Yê am wela seyarê me hatin dû dirêj bûn û Dinya hedîs bû. çê kir û xwarin û bes at vê dahol ma. Ser stran negotin stran. Bûkê delalê. Ser negotin. Erê gotin gotin bûkê delalê ser ve Kê gotê devê? Ê qey pîrek mîreka keçika digot. Navê pîra te kî bûn? Wala nayê bîra me ma va emrê me bû 73 sal. Ma ka wê çi bê bîra me wala va hişê me dikişîne. İnşallah temenekî dirêj bê û tenduristî baş bê. Xwedê emrê we dirêj bike. Wala ez kêfxweş bûm wîn dîn yanî min got ez li bende bise heyat bê. Erê wala. Erê wala lavkê min nehiviste yara. Ser çavê min. Ka zimanım cem yadê Tirkî ye me tijbîra kira ne? Ev gupilê te jî heye. Ev gupal te şikanî ka bide. Te şikanî ev? Ji Kurdistanê ji wir. Ha ji Kurdistanê. Ji ku derê? Ji Hewlêrê, Duhokê. He? Hewlêrê. Hewlêrê. Navê lawkê te çi li wir? Hozan Emînê. Hozan û Emîn. Ahmed Kawayî. Ahmed Kawaye. Te bîra wan kiriye? Ê li gund Saad. Te bîra wan kiriye? Ma ça bîra. Bine ka bêje. Ha kemirê bine. Ez dirim cem wan. Ha. Ew wala wala bata jêr nanê tenûrê çêke. Firavînê çêke. Na na wala nema karim tişt. Nema. Em nav ciya ser text. Xwedê rehetê bide. Zaroka ez nav ciya derxistim. Ay Xwedê rehetê bide yadê. Saeta we xweş, kêf xweş bûn. Em hatin ba we. Sax bî yadê. Sax bî. Saeta we jî xweş spas. Sax bî. Merhaba. Quwat be, quwat be. Çawa ne baş ne? Sağ be, ser serê. Ha. Çawa ye? Baş e. Ev ne gundê te ye? Ev gundê Bik Meslûmî ye. Gundê min Tor Yasê ye. Ser serê. Yasir ne navê? Yasir. Wek berê bigirin ba te ji me re gundê Yasir e. Ser serê. Çawa tu baş e? Ser serê Ez demek gel gundê we bûm. Ez bi ilmê Hedad bûm. Ha, em hatin ba te. Ez bi ilmê Hedad bûm. Li vir tu çi dikî? Xwedê vaya ji risqê cîranê me û layê apê me yî genimê em jêr dikin bizir ji bo biçînê ji niha û mehek di meh û nîvek di wê bizirê xwe biçînê. Deng gelek deng. Dengê we nabîsim ji dengê. Ewa eca me bikin motor vê ketî motor û feraze her du vê ketî bizir çê dike bizirê salê yê ji bo mûsimê me yê anga îsal bê çandinî ê risqê layê apê me yî em jî îcreta xwe kirî. Layê apê me evaya Berzan e, Berzanê apê me yî Cemal e, Cemal e. Ew li xwe li Qamişloyê li Amûdê rûniştiye. Kerem e. Bêjing Bêjing dewra wê çû. Dewra bêjing çû. Evaya derman navê wî Cinsil e. Cinsil Tirkî ye. Evaya li teqrîben du ton genim dikeve. Îca muzari'ek ji xwe hez dike ton û nîvek genim dixe. Li heseb zanebûna xwediyê riziq û îmkaniyatî wî li tişkî baş jî dixe, baş jî dixe. Ev new'ê vî dermanî cinsil, cinsil gelkî baş e. Dostê me ev e. Em ji cem wan tînin gelkî xweşik e. Derman hûn dixinî nav? Em dixin nav. Xizane heye. Em pêr kemyak av datînin. Ava kemiya avê hêdî hêdî feraze paqij dike û genimê xwe jî derdixe bizir, ji wî bizirî resin pêr diheqime mekîneyî û emalê dişixulin didirin. Ev mekîne kengî de cem te ye? Ev mekîne dor 18 sal a jê min çê. 18 sal e. 18 sal. Li gundan digere giştî? Ez li gunda min gelek gund geriya. Yanî Amûdê tenê lê em bêjin. Na na Amûdê mentiqa Dirbêsiyê de heta nêzîkê Hisiça mentiqa me hidûdî Tirkiye heya Xerecê û Xanikê û Aynı qırt yani ecwarê mentiqê bî kamil. Başqayê de kes tune kar dike ne vayê? Berê ev îsal sê çar sal yani cemaetên mentiqa Tilibrak daketine sahê ew jî dişoxilin bi me re. Na ya me anga ez dişoxilim li vir de. Tu ji xwe li mesela genimî jî biner. Deng gelek e ew karin vemirîn deqakê. Eyarê me xerab e. He eyarê me tamam. A li vir. Anga wer vêne evana eva hûrikê tînê bi îtîbar ev genim hûrik gelekî tê tune yê. Erê. Dernaxe eva kok derdixe. Kokê derdixe. Teres. Eva el halê xwe eva genimê girsê xirbal yê ranahşêne wê derdikeve. Wê çi bikin bayê? Eva wexta bide felahê xwe, bide mirîşka, bide heywanê xwe, sewalê xwe an ew ê derkeve li halê. Tiştî çe nabe ki hemû. Berê yani wexta paqij bike wê dîsa derkeve. Dîsa derkeve. Ha wê derkeve. Yani çira mesela ev kok wê herê ev li ba genim bimîne, li ba genim wê teke bicîkî. Eva hewa ye. Hewa ye ew jî gemarê derdixe bes genim paqijê derna tiştê tîne ye. Ev genimê hûrkê ye tenas kiriyo. Genimê kesra û şikestî wan derdikeve de. Eva ev de eyniyek de heye ev jî hûrikê gemarê ew derdikeve. Belê. Ew jî çaviyek eyniyek de ew jî gemarê derdixe. Her yekî kar. Çend çavî ne? Eva sê çavî, çar, pênc, şeş çavî û a hefta bizire. A dawî dibizire. A dawî dibizire. Merhela dawî. Ji vir de dest pê dibe? Na. Ji destpêkê xizana dermanê. Xizana dermanê. Derman ca. Dixin çi derbe? Teqîm genim genim şebab li wir vala dibe. Li wir vala derdikeve ji wir. Tê xirbalê ewil derdikeve xirbala didwa. Şerabok bi çi bi derdixî. Wê nê dakeve bînî binî hûrikê wan ê derxê rasen teqîmê. Taqîm ev e. Taqîm ew dibe. He. Ev rengê wê sor e. Em bixwazin îca em bixwazin em gelkî sor jî bikin. Erê. Em karin sor bikin û em bixwazin mesela wek em hesab telebiya muzare ew gor kêfa cotkar em bêjin yanî. Li gor cotkar. Yanî riskê wî çilo bê? Te nas kir tê xwanê kirin bi me re. Lê ka em hinekî xwe dûr xin ji bo deng eh. Ji bo deng eh. Na em bêjin na ev makîne çêbûne ne? Berê çawa dikir? Berê berî makîne çêbibe? Berê bav û kala bi bêjinga çê. Bêjinga na? Bêjinga. Çiqa diwestiya bêjing. Çiqa dermanek dikirin. Erê. Îro Ka bide min. Rehmetiyê Şemsedînê Dirbas hebû, Merûf Bilqayim, şa rehma Xwedê lê be, melimê me tev dabû. Ew wî kesaya xortekî Kurd bû, îro daxist îxtîraên wî çêkiribû. Ew xwe ew şexsaya muxtera bû. Ji Qamişlo bû. Ev xirbal daxistin û îstîrad dan welatê xeyrî me jî yanî ne Sûrî tenê. Yanî ne ji derve hanîne. Na. Qamişlo, Şemsedînê Dirbas rehma Xwedê lê bû yanî. Wî çêkirî. Wî çêkirî. Aga ser riya Cum'ayê derdikevî ser destê te yê çepê. Hîn meamilî wan gişt wir in û rizqêkî xweşik dişuxul û ne feraze tenê jî. Aşê bûzê jî çêdike û aşê wekî dê hûrkirinê jî çêdike. Û beşarî firen û rehma Xwedê lê bû înşallah wek dibêjî zarokî wî jî miriyê te jî zarokî wî jî lê giyanî yanî ez bêjim karê xwe berdewam dikin tişkî xweşik. Berî wê bi çend sala ye? Ê min li cem min 18 sal çêbû û berî min jî cemaetekê kar dikir yanî berî min jî kar dikir. Ana tu bêje makîne li her cihekî tune ye. Mesela tu biçî Dêrizorê ya ji Reqayê. Yanî ji axa cemaetê re hatin Dêrizorê kir nekirin got ka bifiroş me. Ê min di dol cem min e. Got bifiroş me got ji nafiroş. Yanî tev vê çilo yê rizqê mentîqa min û mervê min û ahlê min ê di vir de ne û ez rizqê xwe ji bab rizqê me tev dayî jî. Karê we jî hema Em ji xwe li ser sebebin ti mişkiletê tune ye. De baş e mala te ava be. Wat bê cara. Silavê me ji bo xwediyê wî jî ne li vir e. Silavê me ji. Berzan Seydoyî navê wî ser çavê min. Erê silavê me ji bo wî. Ser serê min ser çavê min. Ser serê min. Saet xweş. Dema şivanên min ezîz, dema we xweş bê. Em niha li gundê Bekmezno ne. Em derbas bûn, xaleyên min hema destê xwe rakin ber mal. Wey tu çawa ye? Gelkî xêr. Ser çava. Berê digotin zilam bi simêlê xwe ne, ne? Û jin bi porê xwe ne. Porê xwe ne. Rast. Niha Em bêjin ê temen mezin hemî simêlê wan hene. Xurdê na simêlê wan tune. Xurdê an ha na simêl tune. Çawa te baş e? Sağ ol elhamdülillah sağ ol. Em çawa derbasî gund bûn hema me tu dî. Me em silav kir te bike. Ehlen we sehlen. Navê te bixêr? Abdulwahab. Abdulwahab ser çavê min. Ev wextê min got belkî bilûr e. Na bilûra çi ye? Na hewala. Kam li te re bê? Kerem. Wala te dî şivanê pez piraniyê bilûra wan heye ne? Xwedê em ne Strana dibêjin. Et camêr. Ev pezê me yî. Pezê me yî wek bêm. Me îsal çiva negirtî em derdiçin ber. Yani dema meriv çûye ber pezê xwe yani şerefek e. Şeref e taban şeref. Ne? Sed pes mal e wek bê helal e. Kale nîzîk bike bes vay xal û nazî nîzîk bike. Ji bo ji bo temaşevan gude dengê te gudar bike. Bera dengê me rê gudarî dikim. Kerem bike. Berê diçû ber pez stran digote. Erê stran digotine. Ne? Kê bawa kî bû hebû? Mesela ê per pezê wî Ê Xwedê ê me giş tune bû. Pezê me ji ewilî di Begmezlû wilo bû. Pezê col bû. Rojê hinek diçûn ber. Rojê yek diçû ber. Rojê hinek. Ebeden ev ev gundaya rojê malek diçû ber. Erê. He rojê ye. Rojê. Bes vê nêzî bike ev ez kerema te be. He kerem bike. Yani her kes pezê wan hebû. Erê pezê tev de hebû. Ê 15 bû. Pez tev hevdu dikirin? Tev hevdu e. He. Tev hevdu dikirin û rojê yek malek diçû ber. Kamer ber pezê te. Kameş kerem bike. He. Ê? İsaxiya te. Emrê te çi qas e xalo? Emrê te. Xwedê emrê min 6 sal çêbûye. 6 sal. Tewelda 1965 e. 6 sal. 1965. 65. He. İnşallah temenekî dirêj bê. Wey sax be. He. Sax be. Çi qas e pezê te çi qas e? Xwedê pezê min şixulê pêncî hebakî û êla ye apê min jî şixulê 30 hebakî. Erê Xwedê. He. Na tê xwe nas kî kijan te ne? Çawa nas nakim? Kijan hawa? Ew ê sebga sebg li ser li ser. He he ev ê te buax kirine. Ev ê kesk. He he wan ay. He he kesk. Tamam he. Ew ê te ne? Erê. Û ê ne bû Ê dê laya pê min. Ê laya pê te. Navê xwe çi la pê te? Seyfeddîn. Seyfeddîn. Mal ku ye ew jî? Mala wî wal wiyalî. Li malê? He li malê. Rojekê tu diçî ew rojekê diçî? Xwedê danekî ez dirim sibaha ez dirim û esir ew dirim. He. Ew esir derê. Yani sibat ana çi siba xaşê jî. Yani zanê dema ez derbas vir bûm min bîn ki bîna baranê tê. Îro zanê çiya kirmêj baran bariye li Efrînê. He. Rastî jî îro baran baş barî. Xêr xêr. Sala xêr e. İnşallah inşallah ya Rabbi. Erdê te jî hene vir. Xwedê erdê me 80 dolim e. 80 te çandî? Hîne na çandî. Bila û me par jî ne çandî û îsal inşallah bi xêr me bî. İnşallah. Ji ber ku dema em derbas bûn me nerî cût kirine erd û çandinî hebû. Na na çandinî tune ye ana bes ajotin ajotin cot kirine bes. Ajotin tune. Ew tiştê ji dûr ve xuya tê çi ye? Pembû ye. Evaya batatin. Batata? He. He he. Batat. Yani çandin e. Erê çandin. Ana wexta batata çandin e. Batat aneka evayê ey def'a didwayî berî yanî berî ew ê nefsa wan batata ew ê rakin û ca bizirînin genim. Te li kê gudar dikir stranê berê? Te li kê gudar dikir? Wala stranê Hemed Şêxo min gudar dikir. Cerkêm ji xwe re dî gewrek Çavê wê reşî belek. Ne? Tu zanê bêjê? Tu zanê strana bêjê? Na strana bêjê. He? Na strana bêjê. He. Ka bidim xalo tu dûr dixê. He. Ya ma ez wilo. Te Seîd Yûsif gudar nedikin? Seîd Yûsif kêm wele. Kêm. Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo. Ka ji me re stranek Mihemed Şêxo bêje. Stranê wan ez nizan bêjim. Nizanê. Pêşkevin em serfiraz in miletê Kurdî. Zanê ez nizanim. Ana wextê zanî ba mola nêgota qelm li adî. Te çi xwendiye? Xwedê heta ez necihîm şişa û me dev ji xwendinê qeriya. Te zehmet bû zimanê erebî te bi kurmanc û tu bi here erebî? Ji bo zimanê erebî min li Tilbatî dixwend sala ewil û di duwa û siya, ez sala siya bûm. Stazekî hebû ji Der'a bû, Der'awî bû. Keçikekê çû got ku Staz ku Ebdulwehab bi ereb bi kurmancî deyn dike. Bi kurmancî, bi erebî pê dişexilî. Eqsim lek billah ew roj bîra min nare. Ew kesê muderris ê mamoste hatî darek ê di dual min xistî ew darê sindiyan destê min dişkenandî. Binêre tema. Eqsim lek billah. Ji bo temaşvanê me binêre çi zilm li Kurda çêbûye. Erê ha. Yanî li Rojavayê Kurdistanê hemû Kurd in e lê ema mecbûrî te bi zimanekî din bixwenda. Ne tenê em bêjin li Rojava, Bakur jî li her deverekê jî we. Yanî dayika min digot, digot em bi kurmancî dema em bipeyivana me biştexiliya digot te dirîbe dida. Ne mesele bû, ne mesele bû. Ez ser bêm darek ê didwa ew darê sindiyan ê pişta tawilê ra kirî yek destê min xisî ê didwa destê min şikene destê dar şikenandî. Kîjan destê te? Di her du desta de. Zanê ez mamê zanê. Ka bide min, ka bide. Ser bêjim. Ez çûmê heta ez ji Tilbatê ez çûmê Xirbeşî ez wê şevê ji ra neketimê ji ber êşîbûna ew darên min xistibû. Ji bîra min nare. Wedî ne temaşevanê me. Na ya. Xwe em bêjin niha bi zimanê xwe zarokê me dixwînin. Niha bi zimanê xwe pêş dikevin diçin zanîngehê, diçin dibin rojnamevan, doktor, hendezyar, parîzer bi zimanê xwe dixwîne. Binêre nifşê berê çi zilm dîbû, çi zehmetî kişandibû. Yanî ji ber ku bi kurmancî ye ştexeliye, bi kurmancî axifiye, lêdan xariye apê min. Ez dîsa ez ne ez biçûkanî jî jêhatî bûm ne ku ez ne jêhatî bûm. Ê bes ez zarok bûm sefa siya bûm ya. Yanî ev dinya fere têra me hemiya ye ne? Ji bo kurda jî, ji bo ereba jî. Ji bo her kesî. Her kesî jî dinya têra gişta heye. Bes ne vê dereca hanê. Erê. Wekî din tu çi karî dikê? Xwedê berê ticaret min dikir. Ticareta berxa min dikir. Helebê, Şamê, Humus, Hema, Xan Şêxûn. Yanî wek dibê karê min şehm bû. Heta em şand Kurdistanê jî. Ê bi Xwedê ana me de ev ji destpêka sewrê de bi Xwedê ez rûniştim dev jê qeriya. Şûreşê de te sekinî. Erê bi Xwedê. Zarok hene? Zarok hene sax. Xwedê bêlê ya. Çend zarok hene? Xwedê sê lawik û çar keçik in. Li ba te ne? Xwedê ne li ba min in. Yek jî li ba min tune ye. Keçik çûn ser nesîbê xwe û zarok jî herêk li dergeyê û sax bûn. Silavê xwe ji wan rê kir. Te bîra wan kiriye? Î ma çilo ma zariyê me Ka ye. silav bi kirê kir. Yek li Elmanyayê gelek silavê min lê heye wek dibêje û di dor Kurdistanê ne ez ji vir heta wê de silava li wan diçînim. Silavê me jî bi wan. Navê wan çi ne? Yek jê ê li Elmanya Yûsif e û Şadî û Mer'ê li Kurdistanê ne. Silavê me ji bi wan. Werin cem bavo. Werin bîra we kiriye ne? Erê xwedê me bîra wan kiriye. İnşallah. Evet sağ ol. Saeta te xweş. Sağ ol. Kerem ke mala te ava be. Kêf xweş bû. Ser serê min. Wey saet xweş. Gelek xêr. Gelek spas. Xatirê te. Destê min ji te nabî dilo dest û dil li hibir û qelem e Xelk li dû gepanan in ew dînê her ez li pey te me Çira şevanî tu wa dîlber bi kenê te keçê ez heme Dil mêwî ye hîn kerrik e ew du çavên te bo dilê min lem e. Hîn nehatime çinînê ez bi terhên te pir hewce me. Sedefa binê deryaye rû Belqîsa ew çax û ev dem e. Di dil de kulîlkek nû pişkivî ji bilî te her kes kelem e. Deng sirûd e mijank leşker in dil welat e desmala te elem e. Bijî ji te re. Temaşevanên me em li gundê Bek Mêzlûn ne. Dawê de jî me xwest mamoste Raman Seydo. Ew bi xwe helbestvan e. Em bêjin rojnamevan e. Mamoste gelek kar te kiriye. Sabê. Serçava hatine silavê me ji bo we hene ji bo temaşevanê we jî. Ey sabê mamoste. Ji xwe gundê we gelek rewşenbîr tê de ne. Berê. Helbestvan tê de ne. Berê. Helbesta ez mîvanê dilê te me ne. Berê. A kî bû ewa? A Emîn Seydo bû ji vî gundî derket. Ji xwe yanî mala wî ji wal daw ya gund. Belkî dikare te wê derketibe di kamîra we de. Ew helbest li vê deka hat nivîsandin salê notî de. Ji xwe hunermendê mezin Hezar Rehme li gora wî bê Reşîd Sûfî gotiye. Belê. Û li Efrînê jî Welîd Mûse gotî. Welîd Mûse û Birader jî gotiye. Birader jî gotiye. Birader îja Birader ne bi şêweyekî din gotî wilo hebkî yanî ew îqaa wê piçkî zêde yî yanî ez mêvanê yanî wilo zêde dike yanî ne ne semayî bêtir wilo reqs tê de heye yanî sema bêtir tê de heye. Bi rastî wek te got yanî ji vî gundî ji ber ku guhdana guhdana tevgera kurdî lê hebû tevgera kurdî lê hebû ew zarokê wê guhdan guh didan helbest û wêjeya kurdî ev yek jê bû a didwa meleyek li gundê me hebû yanî pir ji helbestê Cezîrî hez dikir yanî di rûniştinê xwe de li gund helbestê Cezîrî dixwend yanî tenê de çi bû mele navê wî mele Şerîf Rekî bû ji ku derê bû ew ji derdora Amûdê bû lê li vê deka meletî dikir Zane yanî tê bîra me ez zarok bûm. Carna me dî wilo digiriya û helbest digotin. Wê çax ew helbestê Melayê Cizîrî dihatin gotin li ser guhê min. Yanî yek jê tê bîra me dil dilberê îro seher avê te cergê min didox. Yanî bi dengbêjî digot û pêr digiriya jî. Fe ew bandora xwe yek lîst yek jê bû. Ya didwa Em karin bên çi yani tevgera siyasî ji xwe me got yani bandora xwe lîst. Li vê deka di yani di kes derketin yani Emîn Emîn Seydo ji xwe helbesta ez mêvanê dilê te me Reşîd Sofî me got bê kêsrayê. Helbesta wî din jî gelek helbestî bûn stran a Diyarbekir Diyarbekir keç û xortê Kurda xwe li ser te kir. Ew jî ya wî yê. Eh pirtûka wê di sê pirtûkî Navê pirtûka wî çi min ana em bêjin hat derbas Qamiş û Amûdê bê pirtûkê wî hene. Zanê yanî belkî peyde bibe a dîmen belkî pirtûka wî a yekem bû ji xwe ev helbesta ez mêvanê dilê te me ji tê de bû lê paş rê ji xwe ew çû yanî çû Siûdiyê û li wê deka kar kir ew ana yanî dîroknas e weke dîna yanî berî sê sala Ji Siûdiyê ew mijêr dibêjin cinsiya a zehebî a zêrîn da deheba yek ji wan ew bû ji ber ku xizmeta di warê dîroknasiyê dikiriye ew yek ji wan bû. Yê din Candost ji xwe Candost nîvîskarê Kurd ê bi nav û deng Candost jî ji vê li Swêdê ji xwe dijî. Ew jî li vê deka bû lê paşê ba yanî mele melê Xiznewî ji bavîr gotî dibê te her Kobanê li wê deka dîn hebkî guhdan lê tune dikare her Kobanê li wê deka dîn di nav xelkê bela bike ji xwe xwediyê xwediyê dîwana a keleha dimdimê yê meselen wek bavê kawa kesayetiyeke bi nav û deng bû Mihemed Seîd Seydo ew jî bi nav û deng bû di tevgera Kurdî de kar kiribû yanî wek kesayetiyeke netew li ser asta Rojavayê Kurdistanê dihat naskirin wê çaxê kar dikirin pevre wan û ji xwe berî niha jî gotin wan û ew ew pêşengê me nî pêşî Reşîd Hemo û hevalên xwe Ew dostaniya wan meselaya meselaya Şamê û mecela Hewarê jî ro dostaniya wan hebû a Qedirî Can jî ro dostaya wan hebû fe ji ber lo kesayetî qanûnî jî meselen ew jî bi nav û deng hene ew dema stifta a Kurdistanê çêbû ji Rojava yek ji vê deka çû navê xwe Ridwan Seydo bû ew jî yanî kesayetiyeke qanûnî siyasî bi nav û deng Ji Rojavayê Kurdistanê xwediyê sifte a Kurdistanê çêbû ew çû ji xwe mala wî ew ev mala dar ev mala dar li ber ew mala wî ye. Yani em bêjin niha di gundê we de çiqas niha em bêjin zimanê kurdî çêbûye zanîngeh niha çêbûye bi kurmancî kurdî çêbûye ne? Lê em bêjin ji a kevin nû yani çiqas sal keseyetin em bêjin Çûne zanîngeh qedandine. Çiqas çûne? Walla bi rastî yani kes tune yê û yanî. Yê herî kêm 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 ino belkî beşê aborî xwendiyê. Wekî din tevahî ê cîlê kevin. Cîlê kevin bi rastî hema dikaribê serî 80% heya notî giş xwendane. Giş xwendanê yanî yanî apanê me û kalkê apanê me wan mesela diktor in, endizyar in. Cîlê piş wan hatine bêtir diktor û seydelî bêtir pir in yani derman derman difiroşin dermanfiroş bêtir pir in endizyar pir in lê bi rastî ez dibêjim lo texmîna min de yani em careke wilo di ser çel heya 45 xort niha endizyar û û pizîşk in yanî. Û em bêje helbestvan. Helbestvan ji xwe helbestvan yanî ji xwe me got nivîskar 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 Candost ji xwe û ji gunderketiyê Emîn Hunermend ji gunderketiyê wekî din hunermend kes heye di gunda hunermend ji xwe û keçek hebû bi rastî disra ew ê kevin ji gund bar kirine ê kevin ji gund bar kirine ji xwe yanî li gund li Amûdê taxek heye jerbên taxa bek mizlîwa ew li wê deka jî ji xwe gelek rewşenbîrê wan hene Mamosteyê wan î zimanê Kurdî hene ê got di warê zimanê Kurdî kar kirine. Dengbêjî ji wan hene lê bi rastî yê wek yanî ew danûstendina me kê me navê wê nahêşin bes çend cara ji min gotin ev filan kes e ev filan kes e ev filan kes berê gundê wan hemiya rast ser çavê mamoste. Sabe. Tu dixwazî spasiya kê bikî? Em bêjin heqasa ked û xebat di gundê we de em bêjin di milê rewşenbîrî de. Yan dikanî spasiya kê bikî? Kê ev derfet çêkir heqasa kesayetê di vê gundî de bixwîne? Bi rastî ez dixwazim yanî spasiya di kesa bikim. Ji xwe wextê min zango xelas kir ya min diplom di di wê nameya xwe de min nivîsand min spasiya Mele Şerîf Rekiyê kir. Ew wî em bi xwendin dan ne tenê em ê beriya me jî. Em xwendin dan û hiştin yanî em ji di tişta hez bikin. Hiştin em ji helbestê hez bikin, ji wêjeyê, ji kurdîtiyê hez bikin û hişt em ji xwendinê jî hez bikin. Yanî digotin lê biner ev erdaya li ber çavê wê ne tişkî nade we. Ji bo ku hûn welatê xwe re bikin dibe ku hûn bixwînin. Ew yek ê di duwa û ê gelkî bandorayî bi rastî li ser yanî li ser cîlê me hebû. Apê min bû Mihemed Seîd Seydo. Ew pêşengê me bûn. Ew di warê siyasî jî kar dikir û mesela xwendinê jî kar dikir. Yanî ew tim bi rastî yanî wilo wek ber çavê me wek heybetekî bû. Yanî tenê ew dihat gund me tema gişa xwe dida dora wî bes em lê guhdarî bikin. Fe dihat rûnişt behsa Kurdistanê dikir û behsa azadiya gelê Kurd dikir. Ve me jêr digot yani tê bîra min yek jî ez zarok bûm. Ji min got min jêr got ez ê çilo karim ji welatê xwe kar bikim. Got di nav tevgera siyasî de yanî kesekî ilûm siyasî zanyariyên siyasî nexwend wê çaxê yani ez ser qala berî berî 25 sal yani emrê min wê çaxê belkî heft heyt sal bû. Ez wilo bi zarok bûm. Ji min got dibê tu wê ya bixwîne. Bi rastî min ji xwendinê ditirsiyan, min ji xwendinê direviyan yani em zarokin li me dixistin li medresê dibe ku em zimanê erebî bixwînin me jê hez nedikir li me dixistin. Em direviyan û wê çaxê ew ji min got û serê min dima got dixer xizmetê û ez çûmê yanî ez çûm û rastî zanyariyên siyasî min xwendin lê ev şerê li Sûrî çêbû min nema karî biçû Şamê me ji dev berdan. Hafta em bêjin tu bi xwe rewşenbîrê em bêjin rojnamevan e. Berê e. Rojnamevantî di kar dike. Berê em û te pirtûk xwe jî çê dike helbest. Berê helbestê jî nivîsînim û yani car caran jî şano Ji zimanê erebî ez dikim kurdî jî. Yani bê çendekî Sadala Wenûs min ji zimanê erebî anî Wergerê. Kurdî. E wergerê. Çendek wilo yani çendek car caran ane. Ez ne wergerim yani ez ne wergerim. Ez helbestê dinivîsînim. Yani dikaribê ez helbest nivîsîm. Te pirtûk nivîs çêkirin? Bi rastî derfet çê nebûye. Yani meselen yani helbest Helbestên giyan hejma yanî hejmara wan giya ez karim dîwankê çim lê bi rastî derfet hîn çê nebûye û ez naxwazim niha jî yanî dixwazin em Yanî sal bi sal em li helbestê xwe yê kevin derin em bênî ew çiqê sî xerab e rewşa wan. Em dixwazin yanî em bigihin Her însan mezin dibe tecrüba wî çê dibe. Tecrüba wî bêtir em bêjin feretir helbestê xelkê dibînê helbestê xelkê dixwînê sayî zana dibe. Helbet û û di di rojnamevaniyê de jî bi rastî ji sala 2013 de min kar kir. Yani la heya berî di sala jî min kar dikir. Lê niha min ji de berda ez ana diha Em di meselê bî a yanî meselê ê geşepêdanê de em kar dikin, geşepêdan û û jîngehê de em kar dikin bi bi navendekê re li Qamişlo bi wan kar dikin. Di warê federaliyetê di warê yanî wek dibêjin tevgerên otomonî de em kar dikin ser asta Sûriyê. Baş. Mamoste Raman em dixwazin helbestekê dawî dîsa tu bêjî. Ez ê xatir ji temaşevana bixwazim û tê ji me re helbestekê tê ser çi bêjî helbest. Ez dizane ez dixwazim helbestê ser çi bêjim. Ez dixwazim helbestê ser Mele Mehmûdê Sebrî bêjim. Mele Mehmûdê Sebrî ew mamostê me bû wî ez fêrî helbestê kirim. Ên berî min helbest ji xwe li gund digotin û tedî apê min jî helbestvan bû keza. Wextê çûm Hesekê li Hesekê wî yanî wî ez fêrî helbesta tirazuya helbesta Kurdî kirim. Tirazuya helbesta Kurdî wî wî ez fêr kirim. Ji xwe evîndarê xemgîn e navî Mehmûdê Sebrî her kes yanî ew belkî di nav Kurda de ê yekemîn e ku pirtûkek nivîsand di warê tirazuya helbesta Kurdî de. Ew wê çaxbekî dor çel tirazû jêr hene. Wî ew dîrasa wî yanî xwendina wî ye. Temaşevanê me ezîz em jî spasiya we dikin. Heya niha hûn li ber ekranê bûn. We li me temaşe dikir bernama Xwelat. Îro jî em li gundê Bek Mezlûm geriyan. Lê em bêjin ev gund jî bi xwe dikeve hin yarikî xwe Amûdê hinekî xwe jî Dirbêsiyê. Em bêvî dikin we wextê xweş bi me re derbas kiribê. Li benda me bin ka heya heftekî din em ê dîsa beribin. Niha jî mamoste Raman helbestikê ji me re bixwîne û em jî bêjin bi xatirê we. Spas be. Ji xwe ez dikarim bêjim sîfetek sîfetê Mele Mehmûdê Sebrî evîndarê xemgîn. Sîfetek sîfetê yanî te diçû te çi gotin digot, te helbestek dixwend, te qala kurdîtiyê dikir, te çi digot hema digiriya. Yanî kesekî pir diltenik bû. Pir ji xwe di wefata wî de jî berî di sala wefat kir. Miriyê te bi. Evaya min ji bo giyanî wî nivîsandiye. Qurbana du çavên bihêsir, qurbana wî dilê te yî pak, porê te yî spî ji derda, qurbana wan bim tak bi tak. Pira wêjeya kurd e mela, ji bo kurdan tu jî çiyak. Pey te digirîn em berê te, li koka digerin mak bi mak. Li seyrana ristin cizîrî, de bejn û bala xwe li bak. Hilde pa deya lepên dîlber, dîlbera çavreş û postçilak. Di cenga evîna bê xwedî, bi destê xwe ala me rak. Eşq koşk e, tu şah e mela, wez li ber deriyê te gedak. Spas ji we. Gelek.